Di bin dirûşmeya Derfetên Bêsînor, Desteya Kar û Barên Civakî ya Rêveberiya Xweser a Kantona Cizîrê, komxebateke ji bo kesên astengdar li Hola Parka Azadî ya li bajarê Qamişlo li dar xist. Di komxebatê de bi dehan kesên astengdar, her wiha saziyên civaka sivîl, nûnerên Rêveberiya Xweser, kesayetên serbixwe û saziyên jinan beşdar bûn. Komxebat bi axaftina destpêkê li ser navê Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran Zehra Sem'o ve hate kirin. Zehra Sem'o di axaftina xwe de tekez kir ku pêwîste derfet ji kesên asteng re were pêşkêşkirin da ku cihê xwe di nava civakê de bigire. Piştre jî ji aliyê desteyê ve sînevîzyoneke li ser kesên astengdar ku tê de kêliyên wan yên jiyana rojane û destkeftiyên ku kirine hatine pêşkêşkirin. Îro li vê derkê hem desteyên Rêveberiya Xweser hem jî xwediyên kar, karsaz, bazirgan in li vê derkê amade ne. Em dixwazin û hem jî kesên xwedî dozê, kesên ku xwedî ê sereke xwedî dozê ne kesên astengdar li vê derkê em bi giştî amade ne em ê li hev guhdar bikin. Em û anîne cem hev ji bo ku em li hev guhdar bikin. Kesê xwedî astengdarî jî ew jî doz û daxwazê xwe arîşe û pirsgirêkê xwe bêjin û hem jî em ê kesên bazirgan û karsaz ji wan bixwazin gelo çendî em karin van kesan di vî karî de bi cih bikin û bi heman awayî jî Rêveberiya Xweser û berpirsên Rêveberiya Xweser çawa karin bibin alîkar di vî warî de. Em dixwazin wekî hevkariyekê bi hev re çêkin navbera her sî aliya de ji xwe rêxistinên civaka sivîl jî wê li vê derkê hazir bin. Di encama vê xebata hanikê de em bi hêvî ne ku bi hev re hem desteyên Rêveberiya Xweser yên pêwendîdar bi karûbarên kesên xwedî astengdarî, hem jî rêxistinên civaka sivîl û hem jî bazirgan û karsaz û kesên ku di qada pîşesaziyê de kar dikin, em bi hev re çawa karin xebatekê bi hev re bikin ji bo em karibin kesê xwedî astengdarî di nav civakê de ji milê aborî ve ew jî cihê xwe bigirin, derfetên wan yê kar bibin Wekî got dirûşma me yan jî slogana dîdarê îro ye ji xwe derfetên bêsînor ango derfetên kar li pêş van kesan vebin ku ew jî di nav civakê de cihê xwe bigirin, bi rolê xwe rabin, êdî ew xwedî kar bin, berhemdêr bin, ne tenê li benda alîkariyê bin, ew bi xwe êdî kar bikin, êdî yanî derfetek li pêş wan were vekirin ku bi rola xwe di nav civakê de rabin û ew jî karibin jiyaneke bi rûmet bi keda xwe, bi westana xwe ji xwe re peyda bikin. Derbarê astengdara vî.